Temaşevanên hêja bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev ji a rast re bide. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Di vê xusûsê de dibêj Resulullah hatiye rîwayetkirin an Abdullah bin Am an Abdullah bin Amr ji Abdullahê kurê Amr bin As hatiye rîwayetkirin. Qala qala Ebu Bekir radiyallahu anhu dibê Hezretê Ebu Bekir Xwedê radibûna xwe lêke li Nebî sallallahu dibê ji Resulullah re got Allimni duaen ed'u bihi fi salati got duakî min bielmîne ya Resulullah ku ez wexta li mêj kim ez wê duayê ji xwe re bikim. Qale dibê Resulullah got ha bêje Qulillahumma inni zalamtu nefsi zulmen kethira. Bêje ya Rabbî min zulm li nefsa xwe kiriye zulmeke zêde. Zulm yani zulmeke gelek. Ve la yeğfiru zunube illa ente. Ji te pê ve ê ku guneha efû dike, teqsîratiya efû dike, kêmayiya efû dike ji te pê ve kes tine. Fexfir lî ya Rabbî te teqsîratiyê min, kêmayiyê min ya Rabbî te efû kî, gunehê min efû kî. Min indîke ji teref xwe ve mexfîreten mexfîreteke efweke mukemmel ya Rabbî bê kêmayî te teqsîratî û gunehê min paqiş kî, efû kî. Inneke entel gafûrur rehîm. Ê gafûr û rehîm tu yî. Yani ê ku mesela insana kare gunhê wa efû ke û gunhê wan deftera wanî guna paqiş ke û wî şeklî û merhemet û rehma xwe li insana li îbadî xwe ke tenê tu îş te pê ve ev ew kes nikare vî îşî bike. Babu îza xafe sultane mesela însan wexta ku ji yekî xwedî quwet yekî xwedî quwet yekî xwedî qudret wexta meriv jê bitirse meriv bitirse ku zererekî bide meriv. Wek va amira yanî van amirê dewletê filan ya wekî dî ya yanî însanekî ku quwet û qudreta wî heye kare zererê bide meriv. قال عبد الله بن مسعود ji Abdullah kurê Mesûd hate rîwayet kirin îza kana ala ehadikum îmamu wexta li ser we îmamek hebe yexafu tegatrusehu şexs bitirse ku yanî zerarê bidiyê de ew zulma wî ya ji zulma wî bitirse yek ser serê meriv be amirek ser serê meriv be meriv ji zulma wî bitirse meriv çi bêje? Felyekul bira vî şeklî bêje. Bê Allahumma rabbes semawati seb'î. Bê ya Rabbî ew Rabbê ku yanî xwediyê hem asîmana ye, xwediyê her heft asîmana ye. Bêje ey Xwedayê min, ew ê ku ey Xwedayê min î ku tu Rabbê her heft tebeqê asîmanayî, We Rabbel Arşil Azîm û tu xwediyê erşê mezin î, kullî cara min filan, tu min ji filan kes muhafeze bikî. Min filan binî filan, filan kesê kurê filan kes navê wî şexsî artix wî amirî. Wî wî amirî wê mesela navî bêje, tu bê tu min jê muhafeze bikî. We ehzabîhî min xelaiqîke û ê ku terefdarê wî ne. Ê ku li pişta wî ne terefdarê wî ne alîkarê wî ne ya Rabbî tu min ji wan jî muhafeze bikî ji mexlûqatê te. En yefruta aleyye ehedun minhum yek ji wan tu muhafeze bikî tu nehêlî ku yek ji wan zererê bide min. Ew yatga ya jî li ser min ya jî zulmê li min bike. Ezze caruke ê ku xwe bavêje bin hîmaya te ew daîm ezîz dimîne kes nikare zilletê wî zelîl bike û zulmê û te'dê lê bike. We celle senauke senaê te yanî hemdê te zehf mezin in. Yanî temamê hemda yan ê te ne. Wela îlahe illa ente ji te pê ve jî îlah tine ne. Ê ku jê re îbadet bi heqî were kirin ji te pê ve tine ye. Di hedîskî dî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, an İbni Abbas ji İbni Abbas qale men nezele bihi hemmun ew gammun ew kerbun. Yekî ku yanî hate serê wî yanî mehzûniyetek, derdek, xemek, yanî dilnerhetiyek, siqintiyek weya xwe te ji sultanekî zalim bitirse, yanî ji yekî xweyî quwet, ji amirekî bitirse, yekî xweyî quwet û qudret jê bitirse. Fedaa biha ewlaî û va van diaya hanê bike, ustucîbe lehu wê ev dia bê qebûlkirin jê re, wê Xwedê wî ji wî însanê muhafaza bike. Ev e es'eluke bi la ilahe illa ente. Ve ya Rabbî ez sualê ji te dikim bi wî navê te yî ku ji te pê ve îlah tine ye. Çimku navekî Xwedê jî la ilahe illa ente ye, la ilahe illa hu. Ew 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 navê te ew kelîma ku meriv pê musulman dibe û meriv dibe xwediyê eqîda tewhîdê ha ez sualê ji te dikim bi wê la ilahe illallah la ilahe illa ente rabbus semawati seb'î ku Rabbê yanî tu Rabbê her heft tebeqê asîmanayî Ve Rabbul Arşil Azîmî û tu Rabbê Arşê Mezinî ez bi van esmaê te navê te sualê ji te dikim dixwazim we eselûke û ez te dixwazim bî la îlahe illa ente dîsa bi wî navê te yî ku la îlahe illa ente ye bi hurmeta wî navî Rabbus semawati seb'î ku Rabbê yani her heft tebeqê asîmanayî ve Rabbul Arşil Kerîmî û tu Rabbê Arşê yani xwedî hurmet û şerefî ve es'eluke ez sualê ji te dikim bî la îlahe illa ente Rabbus semawati seb'î vel eradîne seb' ku tu Rabbê bi wî navê te yî ku la îlahe illa ente ye Ew ku tu Rebbê her heft tebeqê asîmanayî û her herf her heft tebeqê erdê yî we ma fîhine û tiştê ku di wa de jî heye înneke ala kullî şeyin qedîr qudreta te ser her tiştê heye tişkî ku tu nikaribî bikî tine tiştê ku tu bixwazî dikarî bikî thumme selîllahe haceteke piştre tu îhtîyaciya xwe bixwazî ji Xwedê. Piştî te ev dua ev zikirê hanê kir, tê îdî dua tê tiştê ka tu çi ji Xwedê dixwazî tê bixwazî yanî muhafeza xwe hifza xwe a vî şeklî Xwedê Teala wan xemê te derdê te wan tirsa te ji zalima wê te ji wan muhafaza bike û derd û xemê te rake. Babu ma yudexeru liddaî min el ecrî we thewabî. Însanê dua bike Xwedê Teala çiqa xêr û sewab jê re li ba xwe hildaye muhafazek dike. An Ebî Seîd el-Xudrî ji Eba Seîdê Xudrî hatiye rîwayet kirin. Anî Nebî sas ew ji Resulullah rîwayet kiriye. Ma min muslimin yed'u. Çi însankî ku dua bike leyse bi ithmin ew dua dike ew duaya ku dike jî ne guneh be ne tişkî heram ji Xwedê nexwaze. Wela bi qetî'etî rehm nifira li eqraba jî nîn be yanî nifirê li eqrabê xwe neke illa a'tahu ihda thalathin Xwedê Teala mutlaqa sê yê ku dua bike Xwedê sê tişta didiyê. Yanî ji sê tişta yekî didiyê. Imma en yu'eccile lehu da'wetu ya tiştê ku dua kirî hemen Xwedê qebûl dike jê re wî tiştî didiyê. Ve imma en yeddexireha lehu fil axire ya jî Xwedê jê re dihêle axiretê li axiretê wê Xwedê wê dua wî qebûl ke bidiyê. Ve imma en yedfe'a anhu mine's-sû'i mithlaha ya jî bi qasî wî tiştî Wê yanî wê tiştê ku ji Xwedê xwestiye Xwedê Teala bi qasî wê wê wî ji afat û bela û tiştê nebaş wê Xwedê wî muhafaza bike. Qale îze îzen yukthir. Dibêj Resulullah re hate gotin ku wî çaxî xelqê gelek wê ew bike wê xelqê gelek dua bike. Yani madem xwe tela her insanê dua dike yekî ji va didiyê de insan ji xwe re gelek dua bikin. Qala Allahu ekber. Got ew çiqa dua bikin wê xwe tela jî ew qas zêdetir bide wan. Babu fadlu duai fazla xêra dua a. An Ebi Hureyre ji Eba Hureyre hatî riwayet kirin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ewî ji Resulullah riwayet kiriye qale gotiye leyse şeyun ekrama alallahi min duay. Tişkî li ba Xwedê ji dua bi şereftir û ji dua bi qîmettir tune ye. Yani yani di îbadeta de ti îbadetê weke dua li ba Xwedê qîmeta wê tune. An Ebi Hureyre ji Eba Hureyre hatê riwayet kir an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah riwayet kiriye qale eşreful îbadetî ed-dua. Wê Resulullah gotiye eşrefî îbadeta dua ye. An Nu'man bin Beşîr ji Nu'manê kurê Beşîr hatê riwayet kirin an Nebî sallallahu ji Resulullah riwayet kiriye qale inne dua huwel îbadetu. Gotiye dua îbadet e. İnne dua huwel îbadet. Gotiye îbadet ji xwe dua ne. Yanî di nav îbadeta de en ab qîmet kakila îbadeta dua ye. Thumma qara'a piştre ev xwendiye Nu'man bin Beşîr gotiye Ud'ûnî estecîb lekum. Ha piştre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev xwendiye gotiye Hûn dua ji min bikin, hûn tişta ji min bixwazin ez ê duayê we qebûl bikim. Babu ed-du'a'u inde rîhî wexta ba were merivê çi duayê bike. An Enesên ji Enesa tê rîwayet kin qale kan Nebî sallallahu aleyhi ve sellem îze hacet rîhun şedîdetun wexta bakî zêde bihata Resulullah bi vî şeklî dua dikir. Qale Allahümme innî eseluke min xeyrî ma ursilet bîhî. Evet got ya Rabbî ev ba ka te ji bo çi şandiye te ji bo çi ev ba şandiye bi ser me de em suala xêra wê dikin yanî tu vê bayê ji me re bigerînî xêr. Ve eûzü bike min şerri ma ursilet bihî. Ev bayê hanêkê eger ku te ji bo şerrê şandibe ya Rabbî tu me ji wî şerrê muhafaze bike. An Seleme ji Seleme hatê rîwayet kirin qale kan Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah ku hebû îda şteddet rîhu wexta ku baye bakî şidetlî rabûna Yeqûlu di wiha digo Allahümme laqihen la eqîme Tu ya Rabbî tu vî bayê ji me re bikî laqih tu nekî eqîm. Laqih yanî ev tu vî bayê bikî wesîla aşiyê. Yanî te dî ku ba tê bi wasita bayê ev geyayê nêr û mê hene, darê nêr û mê hene. Dî xwêtala ew ewka yanî ev tuxumê van mesele tuxumê va darê nîr Xwedê Teala bi wasita bayê dibe digîne vanê mê. Bi wî şeklî mesele geya şîn dibin û dar fêkî digirin û bi wî şeklê hanêkê. Yanî çawa di nav zilam û pîreka de cinsî munasebet çê dibe mesele bi wî şeklî zarok çê dibin. Eynî bi wî şeklî jî darê nêr û mê te dî dar li ciyê xwe ne nikarin herine ba hev ema Xwedê Teala bi wasita bayê ew tiştê ku dibe tuxum Ji darê ji darê nêr dibe digîne va darê mê bi wî şeklî lîqah çê çê dibe û ew bi tirkî dibê aşî bi wî şeklî aşî çê çê dibe bi wî şeklî dar şîn dibin fêkî digirin wesair. Îdî bi wî şeklî dua dike Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Babu la tesubbu rîhe Hûn mesele seba bayê nekin. Demek bayê şiddetlî ku dihatin hinek jî demekî seba bayê dikirin Resulullah got seba bayê nekin. An Ubeyyin ji Hezretî Ubey hatê rîwayet kirin qale la tesubbu rîhe dibê Ubey got seba bayê nekin. Yanî di elêhiya bayê firtina de xeber nedin. Fe îzâ re'eytum minhâ mâ tekrehûne ev ba ku tê û hûn tiştine yanî yan zerarê bide we tiştê ku ji we re yanî tiştê ku hûn naxwazin ji wî bayî bigihîje we feqûlû bibêjin Allahümme inna neselûke xeyra hâzihir rîhî Be ya Rabbî em xêra vî bayî ji te dixwazin. Yanî em dixwazin tu vî bayî ji me re bikî wesîla xêrê. We xeyra ma fîha xêra ku di vî bayî de ya Rebî em ji te dixwazin. We xeyra ma ursilet bî ev bayê ha eger te ji bo xêrê şandibe em dixwazin tu wê xêrê em wê xêrê ji te dixwazin tu bidî me. Wa neûzû bîke em hifza xwe bi te dikin min şerrê hadî rîhî ji şerrê vî bayî. Eger te ev ba ji bo şerrê şandibe tu me ji wî şerrê muhafaze bikî. Wa şerrî ma fîha şerrê ku di vî bayî de heye wa şerrî ma ursilet bîhî şerrê ku ev ba ji bonê re hatiye şandin. Ya Rebî tu me ji wî şerrî muhafaze bikî. Babu edduau inde sawaiqî wexta berq wexta berq vedên brûsk vedên Wexta brûsk berq vedin meriv çi diayê bike baş e. An Salim binî Abdullah Salimê kurê Abdullah tê rîwayet kirin an Nebî wî ji bavê xwe rîwayet kiriye qale gotiye kana Nebî sallallahu aleyhi ve sellem îza semi'a ra'de divê pêxemberê me ku hebû wexta dengê ewra bikirana we sewaiqe ya jî dengê brûska bikirana Qale Allahümme la taqtulna bi sa'qike ya Rabbi tu me bi brûskê xwe bi berqê xwe ya Rabbi tu me nebî tu me nekujî. Wela tuhlikna bi ezabike ya Rabbi tu me bi ezabê xwe jî nemirînî tu me bi ezabê xwe nebî helakê. Wa afina qeble zalike ya Rabbi berê wî tu me afiyetê bidî me. Yanî berî ku musîbetek belak were serê me tu me ji bela musîbeta muhafaze bikî pak bikî. Babu îza semi'a ra'de wexta insanek dengê ewka bike dengê ra'd ra'd bike yanî dengê ew dengê ku ji ewra tê. An Abdullah bin Zübeyir ji Abdullah kurê Zübeyir hatê rivayet kirin ennehu kane dibê îza semi'a ra'de dibê wexti dibê ez ku hebûm wexta min dengê ewra bikirana tereke yanî Hezretê Abdullah bin Zübeyir wexta dengê ewra bikirana bi vî şeklî terekel hedîse xeberdan eger xeber bidana berî wê xeberdana xwe dibirî. Weqale wiha digot, Subhanellezî yusebbihu'r-ra'du bihamdî. Subhan ji wî Rabbî re be ku ra'd tesbîhê wî dikin. Yanî ra'd yanî ewr ve yaxud ew melaîketê ku ewra dibewtîne hemdê wî dikin û tesbîhê wî dikin. Wel melaîketu min xîfetihî melaîket tev tesbîhê wî dikin ji tirsa wî. Thumma yaqulu piştre wiha digo Inne hâzâ lewe'îdun şedîdun li ehl erdî. Ev ewrê ha, ev dengê ku ji ewra tê û ev birûsk û ev berq, evana tehdîdek in ji bo ehlê erdê re. Xwedê Teala her zeman kare bi birûska, bi berqa mese însana bikuje bi helakê. Babu men se'el Allah el-afiye kesê suala afiyetê ji Xwedê bike. An el-Abbas ji Hezretê Abbas re tê rîwayet kirin binê Abdülmuttalib Abbasê kurê Abdülmuttalib Qultu ya Resulallah ellimni şeyen es'elullah bihi. Tu mihînî dibêm go ya Resulallah tu mihînî Tu hînî hinek dua bikî ku ez ji xwe re wa dua ez pê yanî tişta ji Xwedê bixwazim ji xwe re dua bikim pê. Feqale ya Abbas selillah el afiye go ya Abbas go daim ji Xwedê afiyetê bixwaze. ثم مكثت قليلا dibê zinkî li malê man ba Resulullah ثم جئت dibê dîsa ez hatim fequltu ellimnî Dibêm go ya Resulullah min bielmîne şeyen tişkî es'elullaha bihî ya Resulallah. Ku ez pê sual bikim ez wa tişta ji Xwedê bixwazim. Feqale ya Abbas û ya Abbas ya amma Resulullah ya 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 em dibêjin am hinek dibê ap. Mesela yanî selillahel afiyete yanî ey amê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem suala afiyetê ji Xwedê bike fi dunya wel axire dunya yanî bê ya Rebî til dunyayê jî li axiretê jî tu min muhafaza bikî ji tiştê ku ji min re zerar be. Vî şeklê ha babu men kerihe dua bil belaî. Kesê ku nexwaze. Mesele dua belayê bike. An Enesên qala qala raculun dibê ez Hazreti Enes hatê rêwetkin gotiye şexsekî got ende Nebî sallallahu aleyhi Resulullah Allahümme lem tut lem tu'tini ma malen fe atasaddaqa bihi. Ya Rabbi tu malekî nedî min ku ez wî malî di riya te de bidim. Febtelînî bi bela'in yekûnu ew qale fîhi ecrûn. Yanî gote gote malek nedayê min ku ez ez wî malî di riya te de sedeqe bidim. Yanî tu ez feqîr çêkirime te malekî wilo nedayê min. Madem te mal neden wî çaxî musîbetekî belakî bîne serê min ku ew ji min re bibe xêr ez ji wê musîbetê xêrê bi dest bêxim û ji min re be xêr. Yani musîbetek we tu dî xêra ku meriv sebrê bike ser musîbeta xêrayê zehf e. Dî ku tu ya Rebî musîbetkî bînî serê min ez ê jî sebir bikim li serê wî şeklê ez ê bime xwediyê xêra. Feqale subhanallahi wê Resulullah got subhanallah yani Xweda ji qusûra munezzehe la tutiquhu bela musîbetê Xwedê qeweta te pê nakeve til serê sabirkî. Resulullah got ella qulte got ela qulte Allahumma atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Got ma te çima ev negot? Te ji xwe re bigota ya Rebî li dinyayê jî li axretê jî tu aqenc û xêrê tu bidî me. Û tu me ji ezabê agir muhafaza bikî. Yani dua xweşik ev e te ev bigotane te çima tu musîbet û bela ji Xwedê dixwazî. Dêmekî meriv musîbet û bela ji Xwedê bixwaze ne baş e, divê meriv musîbet û bela ji Xwedê nexwaze meriv afiyetê ji Xwedê bixwaze, dûrbûna ji musîbet û bela, meriv ji Xwedê re bixwaze ku musîbet û bela neyêne serê meriv. Ama ku musîbet û bela kat serê meriv jî divê meriv sebir ke. Divê el-gıybetu geybet mesela tişkî çawa ye? An Cabir bin Abdullah ji Cabirê kurê Abdullah tê rîwayet kirin qale kunna ma'a Resulullah dibê em li ba Resulullah bûn wertefeat rîhun xebîsetun muntîne dibê ew kek yanî yanî bînek hat bîneke nexweş hat feqale etedrûne ma hadî dibê dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem goma hûn zanin ev bîn a çi ye Hâzihi rîhu'l-lezîne yeqtabûne'l-mu'minîne ku ev bîna wa insana ye ku xeybeta misilmana dikin. Ev bîna genî ji wa tê. Yani yani ew bîna genî li axiretê ji wa tê. Li dinyayê ku xeybetê dike tu bîn ji wa nayê. Ema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala li balê wexta ku ew bûye ji bo ku ji sehaba re bêje mucîze Xwedê Teala bînek wa insanê ku te dî xeybeta xelqê bîn ji wa li dinyayê bîn hatiye ve ew bîn hatiye sehabiya jî hatiye Resûla jî Resûla jî gotiye zan ev bîna çi ye ku ne bîna wa insanê ku xeybeta xelqê dikin. Xeybet yanî ew qatişkî ne baş e. An ibnî Ümmî Ebdin ji Ümmî kurê Ümmî Ebd hatiye rîwayet kirin. Qale men ixtîbe indehu mu'minun fenasarehu cezahullahu biha xeyran fid dunya vel axire. Şexsekî ku xeybeta mesela li balê xeybeta şexsekî musulman hate kirinê û ew jî li tebî li hember wî şexsê ku xeybetê dike li hember wî rabe nehêle ser birayê xwe yê musulman re were fenasar wî şê Xwedê Teala hem dünyayê hem li axiretê Xwedê Teala xêr û bereketê didiyê de. ومن اغتيب عنده مؤمن فلم ينصره جزاه الله بها في الدنيا والآخرة شرا کەسی غیبەتا مسلمان کل بەرێ وەرەکردنی و دسەر برای خۆی مسلمان را نێوی مدافعان نەکە خودێ تعالی هم دنیای هم الآخرەتێ خودێ تعالی وی جەزا دکە مصیبەتەک و بەلاک تێ سەری وی. وما التقم احد لقمة شرا من اغتياب مؤمن ji xeybeta musulmana luqmeke daha nebaştir tine ye. Yanî wexta meriv xeybeta Müslüman bike weke meriv goştî wî bixwe. Di Qur'anê re te bi şeklî dibêje. In qale fihi ma ya'lemu eger tiştê ku dibêje rast be. Feqed ixtabehu tiştê ku dibê rast be ji xwe xeybet ew e. Ve in qale fihi bima la ya'lemu ama tiştî ku ne rast be û bêje feqed behetehu ewî iftira li birayê xwe kir ew ya jî tebî gunhê wê ji gunhê vê ya dî mestir e. Xwedê Teala me tev de muhafeze bike li vir bernama me qediya hûn emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.